Charles Theron lîstikvaneke delale. Helbet derdê me ne tenê delaliya wê ye, ew lîstikvaneke serketî ye û xwediya Oscarê ye. Di sala 2003 de bi fîlmê Monster wê xelata lîstikvana herî serketî a Oscarê girt. Lê min 2005 de ew nas kir. Ne ku nas kir, bi fîlmê ku 2005 de kişandibû min jê hez kir. Kîjan fîlm? Fîlmê North Country. Di North Country de ew lîstikvaneke sereke ye, xwedî di zarokan e, zarokê yekemîn di encamê tecawûzê de çêbûye. Zarokê duyemîn jî li gel mêrê xwe ji hev berdidin û jinik bi tena serê xwe dimîne. Ya herî mihîm û tiştê ku derket pêşî ji vê û wê de tir e. Ew bi serê xwe li navçeyeke piçûk wê berxwe bide wê bike ku li ser lingan bimîne. Li ku derê ye? Li navçeyeke piçûk, li navçeyeke medenê û ew jî ji mecbûrî li medenê ji xwe re karek dibîne. Bi wî karî wê debara xwe bike, lê ew jineke bi tenê ye. Li her derê dinyayê gelek zehmet e dema jineke bi tenê bimîne û li wê navçeyê jî rewş bi vî awayî ye û ew li hemberî tacîzan, li hemberî gotinan, nizanîm li hemberî çi berxwe dide. Helbet paşê dozê jî vedike li hemberî tacîzê û berxwedana wê li North Country de gelekî li xweşa min çûbû, loma jî ji wê rojê heta îro her bala min kişandiye. Charles Theron helbet lîstikvaneke delal e. Helbet dema em dibînin kêfametê. Lê lîstikvanekî serketî ye, xwedî Oscarê bi North Country jî bûbû berendama Oscarê lê negirt. Paşê di fîlmên din de jî lîst. The Road de lîst, ew jî çîrokek balkêş e û dûr e di fîlmên aksiyonê de derket pêşiya me. Çima em îro qala wê dikin? Ji ber ku rojekî wekî îro, heftê gela wê jê 1975 hat dinyayê. Başek û hatiye dinyayê. Başek û dê û bavê wê ew anîne dinyayê. Îro rojbûna wê ye, em ji wê jî ji fîlmên wê jî hez dikin û ji delaliya wê jî hez dikin.